Hêzên ser bi Rêveberiya Xweser ve parlamenterê Sûrî yê Kurd û endamê partiya wan Doktor Abdurrahman Xelîl serbest hatiye berdan. Parlamenterê Kurd Doktor Abdurrahman dehê vê mehê berî hefteyekê ji aliyê hêzên asayîşê ve hatibû girtin. Partiya Komûnîst ragihandibû ji ber ku endamê partiya wan yanî Doktor Abdurrahman Xelîl propaganda hilbijartinên Parlemana Sûriyê kiribû hêzên Rêveberiya Xweser ew girtibûn. Rêveberî di hilbijartinên Parlemana Sûriyê de beşdar nebû, nabe û nehişt ku kampanya hilbijartinan li navçeyên Rêveberiya Xweser çêbibin. Yanî rêveberiyê wê demê eşkere gotibû ku ew nahêlin sinduqên dengdanê li cem wan bêne danîn. Doktor Abdurrahman Xelîl parlamenterê berê yê Sûrî û berbijêrê Polîtbüroya Partiya Komûnîst a Sûrî ji Qamişlo li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Ez çûm û tu hatî girtin doktor. Bi xêr tu hatî berdan û çavê te ronî bin. Doktor çima tu hatî girtin? Kê tu girtî? Êvara te bixêr, êvara te û temaşevana bixêr. Silav ji karkirê Rodaw tev darê û ji dost û hevalê min re û ez vayê wek divê li nav we me, ez bi hurriyeta xwe me, ez kêfxweş im bi vî tiştî. Ez ji bo çi girtim? Yanî sual bi rastî li cem wana ye, bes li gor me giftugo kir ew dixwazin ino Divê tu ne neşiti ji bona Meclis Şe'b û em tizanê Hizbê Şuî Sûrî tarîxa hizbê me eyn îsal sedsal çê dibe. Em tarîxa me ji tarîxa Sûrî ye. Em di berlemanê de ne ji tarîxê gelekî dirêj de em vî karî dikin û wek dibê şerefik ji min re bû yek ji va xilka Ge ev dewra derbas bû ge ez mumesilê hizbê xwe bûm, me bi gişê imkanatê xwe li gor zanebûna xwe yî mutewazih me hewiland û hizbê me ev siyaseta hizbê min e em dîfaa karkira bindesta xizana dîfaa mentiqa xwe bikim bi lazimiyê wê bi temîna mustelzematê wê Ev karê hanê yanî teban hinka naecibînin, dixwazin xelk giş ser kêfa wa bin wek mestere, bimrin bimrin, rabin rabin, tune tune. Cîhetekê hat ez şarayê sekinandim, ez û û hevalkî xwe bûn, hevalên me li min kom bûn, mixabin em wek dibê bi şiklikî ne minasib ebeden em birin. Rêveberî yek ji rêveberiyê emnî bû ele kulî hal. Li Qamişlo doktor? Li Qamişlo. Li Qamişlo bû. Negotin çima te digirin, çima tu girtin? Sebeb çi bû? Sebeb mubaşer eno divêtin ne şixulê ji vê hilbijartinê rê û tê teehudê ji me re deynê eno ez naşixulim. Min got ez ev qenaatê min in, qenaatê min in, qenaatê hizbê min in, emrê bi 58 sal e ez ji gava ez bîr dibim ez vî karî dikim, ez karê siyasî dikim, min ti tadel kesî nekiriye, min ti bêbextî kesî nekiriye. Aha. Doktor tiştekî din. Ne baş e tim mudaxele ji aliyê meselen parêzgariya Hesekê ya hikûmetê çê nebû. Yanî tu parlemana Sûriyê, hikûmetê, tu aliyên ku tu wan nas dikî, tu parlamenterekî Sûrî tu li Şamê dimînî, qet ti mudaxeleya wan ji bo azadkirina te, serbestberdana te çê nebû? Bi rastî hevalê me Elmî cihata kir ê parêzgeha Hesekê cihatê mesûl hevalê me Elmî wana kirin. Tiştik ji wana mubadere nebû em ne bendewa bûn. Yanî rastî em ne bendewa bûn ki tiştekî bikin bes ke şexsik perlemanî hevalê me yî mesûlê ser hizbê me Elmê wa kir û ji war got nûvay ez mesûliya we we datînim ber mesûliya we. Yanî gi daxilî tiştin kiribin em nizanin bes beyan tişt nekirin. Hevalê me belkî te jî de şopand hevalê hizbê me beyanik derxistin istinkar ji vî karê hanê re ev karê nebaş gi ev heqekî destûrî ye. Gelekî em dibînin muhim û em di ber di kar dikin. Em ebeden ji mer ne muhim e bê filan hizib raya wî çi ye ya filan hizib dixwaze dewra me hebe ya dewra me tune be. Ti carî me izin ji kesî nestendiye û em bende terxîsa namînin ke em karê xwe bikin. Yanî di vê dewrê de mamoste Dilbixwînê Delal, temaşevanê hêja, em Nehatin mesilandin di qaîma wehda wetenî de a gi adeten gi cebha wetenî teqedumî çêdikin me got ebeden mişkile cem me tune, temsîla me ne li gor kêfa me ye, em ê li gor kêfa xwe em ê bimînin û em istimrar bikin û li gişê muhafazatê Sûrî em ê bimînin istimrar bikin bi qaîma xwe li halê xwe bi me û bi dostê me û bi ê gi karibin tehalifê bi me re bikin em ê li halê xwe bikin. Û me kar kir û niha ka me li gişê muhafazata ne di hundirê qewaimê Wehda Wetenî navê wê na qewaimê giş cebha derdikevin navê wa dikin qewaimê Wehda Wetenî em ne di hundirê wa qewaima de ne me ji xwe re qewaim çêkirin û heta li Cezîrê rast e ez girtî bûm li Hesekê bes hevalê me qaîmak çêkirin û berdewam kirin û tê di kar kirin û Ka kedek baş kirin li ser sindoqa. Yanî eno kî bê dê na wele çê nabe û divê tu ji min muwafeqata bistîni û ez ya ez û ya kesî di na em bende kesî nemane. Berî niha em nemane mamostê delalî û niha jî em bende kesî namînin gi iznê bidime. Em dibînin wacibê me yî gi em dîfaê di ber miletê xwe, di ber ehlê xwe, di ber mentiqa xwe û win zanin û ez gelek carî bi wir derketime. Me hawilan li gor gişê tiştê gi em karin û hevalê me, hizbê me, hevalê Doktor Ammar Begdaş Semmamê Emanê bû ji karkira û ji feqîra re di Meclis Şe'b de ev ji çar dewre mutekamil hevalê me qiyada vî karî dike ev karê gi dîfaê emmala dike û dîfaa qitayê dewletê qita el am dike Dîfaa muesesatê dewletê dike divê bimîne destê dewletê de divê xidmeta miletê feqîr bike. Ê mixabin gelek ji vêna aciz in, gelek mesalihê wana mutedarib in bi vêna re kontak dibin. Gi li vir bû gi li wir bû gi li heme wek dibê giş wek hebe tu zanê ji xwe. Tu pêwendî Doktor Doktor Abdurrahman tu pêwendî di navbera partiya we Partiya Şuî Komûnîst û Rêveberiya Xweser de tune ye? Rastî ji gavekê mutehalifin bi derbasbûna Amerîkana û vir de ebeden nav me de eleqat tune ne û rûniştin tune ne ebeden. Berî wê ne em bi hev re rûdiştin me raya xwe ji hev re digot niha ka bi evê navê xwe dikin îdara zatî ebeden Ey tewasıl di nav me wana tune û şiklê gi em bi wana re em bi şiklê îhtîcacî derdikevin şer'ê em raya xwe li şer'ê dibêjin. Xeyrî wilo tewasıl di nav me tune. Belê, gelek spas Doktor Abdurrahman Xelîl, parlamenterê berê yê Sûriyê û berbijêrê Polîtbûroya Partiya Komûnîst ji Qamişlo. Gelekî spas mamoste Dilbixwîn. Ez gelekî spas ya te dikim. Gelekî spas, gelekî spas.